Yusuf Ehmed Henan yek ji wan navên ku di van rojan de li Efrînê hatiye belavkirin ku dê berbijêr be ji bo van hilbijartinan, hilbijartinên Encûmena Gel ya Sûriyê niha ji Efrînê bi awayekî rasterast li gel me ye, mêvanê me ye. Mamosta Yusuf dem baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Bi fermî te bi fermî te xwe berbijêr kiriye niha em dikarin bêjin tu berbijêrê fermî yê hilbijartinan e bo Parlamentoya Sûriyê? Roj baş mamosta, roj baş Efrînê me delal. Dengê min tê? Belê dengê te tê. Bi fermî bi resmî te teleb daxwaza xwe pêşkêş kiriye ji bo tu bibe berbijêr? Destpêkê ez bi xwe nasîyan bidim, ez Yusuf Ehmed Henan im, ji gundê Erenbê, ez li navçeya Cindirêsê rûniştim e, ez xerîcê tarîx im, sala 2007. Berî vê çend rojan em ji bo mesela me şeb derket, me xwase kir gerek em di vê wextê niha de heqek û wacibekî ji me em navê xwe bidin ji bo Efrînê. Gerek kesên ji me ji Efrînê di meclisê de bin ji bo piştî feta rejîma Be'es de Sûriyê 50 sal di bin Ehmeda Be'es de be, me got Sûriyê nû be, Sûriyê hece feta demokratî ye, Ehmeda de heye, gerek em tê de hebin. Min xwest ez navê xwe biqedimînim û ez di vê meclisê de bûm ji bo em ji bo miletê xwe Efrînê em deng. Îca te navê xwe pêşkêş kiriye, te navê xwe qedimandiye? Min navê xwe qedimandî ji bo Efrînê pey wê du rojan. Aha, te navê xwe daye wê lijnê, wê komîteya bilind ya hilbijartinan? Me dayî lijna heye li Efrînê ji bo 50 kesî wî çêbibê, wê lijna nav me dayî gêndiya. Heya li Helebê lijna tev bi mezin destpêkê em navê xwe bidin wê. Yanî we navê xwe daye lijneyan wan jî qebûl kiriye. Wan jî qebûl kiriye ji Efrînê. Ma çawa ev yek dibe dizanî yanî ji ber ku tu jî dizanî hilbijartin ne ew e ku dê sindoq bêne danîn û dê bangeşe diaye bo hilbijartinan hebe. Dê desteyên hilbijartinan bêne avakirin û ew ê dê kesekî hilbijêrin. Ma ne? Pişka Delal ji bo Efrînê navê hinekî teyîn bin, 50 kes heye wek lijnê firehiyê ji wê 50 kesî kê kesên ji Efrînê teyîn kin. Me jî me got ji bo Efrînê me navê xwe da û endamên me jî hene gerek înşallah di meclisê de bin. Gerek em wê tiştî bidin, em bixwazin ji bo Efrîna xwe tiştê tev vê yekê destpêkê miletê me Efrînê vegerîne. Vegerîne nav erdê xwe, nav milkê xwe, heqê xwe vegerîne, vegerî vegerandek teweyî kes nêzîkê nebe, bi emn û emanek tê de vehişin. Îşî didiyê telîm gerek telîmek em vegerin telîmek bimin cewekî em hemû hevdu qebûl kin, zimanê me kurdî fêr bibe, dewlet ji bo em kesê Efrînê ne wek îngilîzî, wek fransî, wek tirkî, wek rûsî zimanê me Efrînê ji heqê miletê me Efrînê jî em bi zimanê xwe fêr bin, em bi zimanê xwe bixwînin, mektebên me tê de hebin, em bielimin. Ji bo ez jî mamoste me. Niqtê din em cîhengehek li bo me Efrînê hebî me digot Efrîn dilê Kurdistanê ye, Efrîn dilê Sûriyê ye. Wedî çû du em zeytûnê, du em berxê hatin qutkirin, hatin şewitandin. Texyîrek demografî tê de çêdibe, gerek em vegerin cîhangeha Efrînê kevin. Destpêkê çayê ji bo ez dixwazim gerek zarokê me yê biçûk dawaya me destpêka ew yek Xistina Sûriyê 2011 zarokê me 4 salî 5 salî wî ji bo xwendinê cih ket ji bo Baş e yanî yekem karê ku tu li Efrînê bikî eger tu bibe endam perlemanto û tu biçe perlemana Sûriyê çi kar e? Xwendina bi zimanê Kurdî ye ji ber te behsa wê kir yan jî çi? Çi di plana te de heye? Xwişka dera nuqta bo xwendinê me bi zimanê Kurdî bê mektebên me hebin, miletê me vegerê Efrînê, hemû milkê xwe, erdê xwe, malê xwe vegerînê, em cîhangerê xwe Efrînê wek berê vegerînin, miletê me Efrînê bi bazanê miletekî zîraî ye, gerek yanî îtimadê xwe ser zêt û zeytûnê ye, em çîçikê zêta Efrînê çikê Çikê ew ê xwe ji heqî miletî me ye, yanî çikê heqî zêtir çikê we bû. Ne wela tim mutehekim bin. Ji bo wê tiştî me xwest yanî û bilexist piştî wek te gotî dewlet nû ye navda dewlet demokratî ye, teahudî ye gerek em tê de bin. Te got çend nav li Efrînê bi giştî heta niha hatine qebûlkirin? Heya navda çend nav li Efrînê hatine qebûlkirin? Baş e. Bo Efrînê ez bawer im yek kursî heye. Li ser parêzgeha Heleb jî tê hesabkirin. Kursîk tenê yek. Kursîk tenê di hilbijartinan de. Bo teyînê we çi çi soz wergirtiye ji Serokkomarê Sûriyê? Got divê teyîn 50 kes heye kî yek ji wan teyîn dikin. Di ava kî teyîn dikin bila teyîn kin bes ji bo xizmetê Efrînê bike ji bo Efrînê bide bistîne. Û baweriya me jin bê mêr bê em bi hemû cûr giştî dane em bi hecetê jinan em bi hecetê mêran e em bi vê zemanî de wek dibê li kilekan bisekinin em jî kilek wana bisekinin em bi xizmetê wan bin û kî ji me dibê li wan xizmetê miletî me Efrîn bikin. Yanî eger heye Efrîn bibe du kursî li parlamentoyê? Wellahî heya naka tiştî zêde tune yanî heya naka klasîk be li Efrînê. Bes gerek zêde be yanî Efrîn gerek du kase bin, sê kase bin, çar kase li Efrînê hebe yanî. We daxwaz kiribû ji ber ku civînek li Helebê hebû, nûnerên Efrînê jî tê de beşdar bûn. Civîna ya Komîteya Bilind ya Hilbijartinan. We daxwaza zêdekirina kursiyan ji bo Efrîn kiriye? Walla em tim dixwazin ji bo Efrîn, Efrîn mezin e 366 gund e bila kasê Efrînê zêde bin yani Efrîn ne biçûk. Baş. Gelekî spasiya te dikim. Yusuf Ehmed Henan berbijêrê hilbijartinên Encumena Gel ya Sûriyê ji Efrînê ji Cindirêsê tu mêvanê me bûyî.